Di pêşengeha Pirtûka Amedê de pirtûkên zarokan eleqeyek mezin dibîne. Pêşengeha pirtûkan a heştemîn kete roja xwe ya şeşemîn. Pêşengehê de nêzîkî 400 nivîskar bi xwînerên xwe re tên bahevdû û pirtûkên xwe îmze dikin. Hin pirtûkên weşanxaneyan eleqeyek zêde dibîne. Ji wan yek jî weşanxaneya Morî ye. Morî pirtûkên zarokan a bi zimanê Kurdî çap dike. Evan malbata rastî dixwazin pirtûkên zarokan bikirin û li malê zarokê xwe perwerde bikin. Me jî ji ber ku ji çand û folklora Kurdî wek mamrovî, pîrê û çûçê, şengê pengê, çîrokên bi vê rengê folklorîk me amade kiriye bi taybetî talep li ser wana diçe. Lê wekî din jî hin pirtûkên werger jî yanî ku hinek dixwazin wek Don Kişot me wergerand îsal bi rastî jî mesela par bû lê îsal jî talep dibîne. Malbatên ku dixwazin zarokên wan fêrî Kurdî bibin, an zimanê xwe pêş bixînin û perwerde bibînin, berê xwe didin van standên weşanxaneyan. Bi rastî hinek meşxul ji bo zarok amatin vedera ji bo pirtûkên Kurdî keçika min Kurdî nizanbû me got bira hinek ew jî kultura me zanibe me pirtûkên Kurdî jî re kirî. Ya kêfa wî jî hat. Hêjayî gotinî ku pêşengeh ji alî jora bazirganên Amedê û amedekkarê pêşengehan a bi navê Tuya Pêve û bi alîkariya komeleyên wêjekaren ve hat vekirin. Di pêşengehê de 216 weşanxane ciyê xwe girt. 30 ji wan weşanxaneyên Kurdî ne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.